Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde istinca konusunu, yani küçük ve büyük tuvaletten temizlenme konusunu işleyeceğiz. Vel istinca'u temizlenmek, yıkanmak vacibun, vaciptir, zorunludur, gereklidir. Minel bevli küçük tuvaletten yani idrardan, vel gaiti ve büyük tuvaletten. Bu ikisinden de temizlenmek vaciptir. Peki bu temizliğin en uygun, en faziletli yöntemi, usulü nasıldır? Diyor ki vel efdalu en faziletlisi en yestenciye kişi temizlensin bil ehcari taşlarla. Önce taşlarla kendini temizlesin. Thümme daha sonra yutbi'aha bu taşların peşinden yapsın bil ma'i su ile. Yani öncelikle taşları kullanıp kendini temizlemesi, taşların peşinden de su ile yıkanması en faziletli yöntem metottur. Fakat ve yecuzu caizdir en yaktasire yetinsin alel ma'i su ile. Yani su ile yetinebilir. Sadece su ile de temizliğini yapabilir. Ev veya ala selâseti ehcarin üç taş ile de yetinebilir. Yunki temizler bihinne o taşlarla el mahalle o necis olan yeri. Necis olan yeri sadece üç taş ile de yapabilir. Sadece su ile de yapabilir. Ama önce taş daha sonra su yani ikisini birlikte yapması en faziletlisidir. Feiza ne zaman ki eradel iktisare yetinmek dilerse ala ahadihima bunlardan bir tanesi ile ya su veya sadece taşlardan bir tanesi ile yetinmek isterse yani ikisini kullanmak istemiyorsa bunlardan bir tanesini kullanmak isterse bir tanesiyle yetinmek isterse hangisi daha iyidir acaba? Fel ma'u efdalu. Su en faziletlisidir. Değerli kardeşlerim, üç temizlik usulünden bahsetti. Bir tanesi ki bu en faziletlisidir. Önce taşlarla daha sonra da su ile temizlenmesidir. Yani ikisini birlikte kullanıp önce taş daha sonra su. Diğeri sadece bunlardan bir tanesiyle ya o ya o bunlardan bir tanesiyle de yapabilir. Diğer usul ile bunlardan bir tanesini tercih edecek olursa hangisi daha uygundur? Fel ma'u efdalu dedi. Su daha faziletlidir. En faziletlisi sudur. O bitti değerli kardeşlerim. Ve yectenibu sakınmalıdır. Kesinlikle sakınacak istikbalel kıbleti yönünü kıbleye vermekten. Yani tuvaletini affedersiniz yaparken önünü kıbleye vermekten sakınmalıdır. Bu vaciptir yani. Bunun aksi haramdır. Önünü kıbleye verirse haramdır. Ve istidbareha arkasını da kıbleye vermekten sakınmalıdır. Nerede? Fis sahrai çölde. Yani yerleşim yerinin dışında çöl, dağ vesaire gibi yerlerde değerli kardeşlerim önünü ve arkasını kıbleye vermekten sakınacak. Dolayısıyla lavabo ihtiyacını gören kişinin o esnada önünü kıbleye vermesi ya da arkasını kıbleye vermesi haramdır diyoruz. Nerede? Fis sahrai çölde yani yerleşim yerinin dışında. Ve yectenibul bevle küçük tuvaletini yapmaktan sakınacak. Yani küçük tuvaletini idrarını yapmayacak. Vel gaita büyük tuvaletini de yapmayacak. Bundan sakınacak. Nerede? Fil ma'ir rakidi duran suda aziz kardeşlerim, hareketsiz olan durgun suda büyük ve küçük tuvaletini yapmaktan sakınacak. Bunu yaptığı takdirde kerahet işlemiş oluyor. Yani bu mekruhtur. Bir de ve tahte şeceratil musmirati tahte altında şecerati ağaç el musmirati meyveli. Meyveli ağacın altında da tuvalet ihtiyacını yapmaktan sakınacak. Zira burada ağaçtan düşen meyveler o necasetin içine düşebilir. Dolayısıyla bu manada bu davranış da mekruhtur. Bir de ve fis-sakbi. Yer deliklerinde, yer çatlaklıklarında da tuvalet ihtiyacını yapmaktan sakınacak. Ve zilli yine gölgeliklerde çünkü insanlar burayı kullanabilirler. O amaca binaen buralarda da yani gölgeliklerde de tuvalet ihtiyacını yapmaktan sakınacak. Bunlar hepsi mekruhtur. Ve la yetekellemu konuşmayacak alel bevli vel gaiti küçük ve büyük tuvaletini yaparken o halet üzere konuşmayacak, konuşmamalıdır. Ve la yestakbilu şemse güneşe önünü vermeyecek vel kamera aya da yönünü vermeyecek. Güneş ve aya da vermeyecek. Yukarıda kıbleye ön arkasını vermeyecek dedi. Ona zaten haramdır diyoruz. Burada diyor ki güneşe de aya da önünü vermeyecek. Ve la yestedbiruhuma yine bu ikisine yani güneş ve aya arkasını da dönmeyecek. Tuvalet ihtiyacını, lavabo ihtiyacını görürken bu zat böyle diyor fakat bizim şarihimiz aşağıda bunun aslında mekruh olmadığını bizlere ne yapacak? İmam Nevevi'den aktaracak. Brav hevalên hêja me metna Qadiye Ebî Şuca Gayetu Teqrîb jor da ji we re bi tirkî xwend. Em ê îja Hediyetul Hebîb şerha Seyda Ehmed Hîlmî em ê we re bi kurdî çawa ku hatî nivisandin em ê wisa we re bixwînin. Fesla destavê. Feslun wel îstînca'u wacibun. Taret girtin wacib e. Taret girtin wacib e. Yanî paqijkirina pêşî û paşiyê meriv minel bewlî wel gaîtî ji mîz û gû eva çi ye wacib e. Wel efdel ya qenctir ew e en yestenciye bil ehcarî ku taret bigire bi kevira thimme yutbi'uha bil maî paşê di pey wan de bi avê. Yanî berê bi kevira pişt re jî bi avê taretgirtin divê qenctir e. Ve yecuzu en yeqtasire alel maî durust e ku kurt bike li ser avê. Yanî tenê bi avê taret bigire yanî bi avê tenê taret bigire. Ew ala thelâtheti ehcarîn yan kurt bike ser sê kevira yanî bi kevira tenê taret bigire. Vana her du jî caiz e. Yanî caiz e ku tenê bi avê dest tareta xwe bigire ya jî caiz e tenê bi sê kevira tareta xwe bigire. Yunqî bîhînne qenc paqij bike bi wan kevira. El mehelle. El mehelle ciyê ku mîz û gû jê dertên. Fe îza erade el-îqtisare ala ehadihima dema bi vê kurtkirina ser yekê ji her du wan, yanî bixwaze ji her du wan bi yekê tenê taretê bigire, yanî ji av û kevira, fel ma'u efdelu av qençtir e divê. Wê wextê av qençtir e. Edebên destavê. We yectenibû bira xwe biparêze yanî xwe muhafeze bike, îstîqbal el qibletî ji berdayîna qiblê yanî berê xwe nedi qiblê. We îstîdbareha û piştayîna qiblê, pişta xwe jî nedi qiblê, lewra her du jî heram in. Evna her du jî heram in, berê xwe pişta xwe lazim e ku nedi qiblê, fî sehraî li çolê ya li nav mala. Dixwaze li çolê be, dixwaze der dora mala be, yanî di hundirê xanî de nebe, di derê xanî de, di nav mala jî wisa ye, li çolê jî wisa ye, lazim e ku berê xwe û paşiya xwe nedi qiblê. Eva heram e. Eger perdekî di navbîna wî û qiblê de tune be. Eger di navbeyna wî û qiblê de perdekî tune be wisa ye. Ema ku hebe berdayîn û piştayîna qiblê durust e. Dema ku ara wî û aliyê qiblê de perdekî hebe, duwarekî perdekî hebe wê wextê heram nine durust e. Lakîn divê bi şertê ku bilindayiya perdê ne kêmî 33 santîma be. Belê, lazim e ku ev perde, ev perda ku navbeyna wî û qiblê de bilindayiya perdê 33 santîma kêmtir nebe û zêdeyê metre û nîvê dûr nebe û dûrbûna wî jî ji metre û nîvê zêdetir nebe. Yanî ji metre û nîvê dûrtir nebe, ji 33 santîma kêmtir nebe û ev perdekî wisa navbeyna wî û qiblê de hebe wê wextê heramî û kerahetî tune ye. Hem berdaîna qiblê durust e di wexta bayê de. Dema ku ba hebe, gelê birayên hêja, dema ku ba hebe, wê wextê dibê dibi ku berê xwe bide qiblê, yanî berdaîna qiblê durust e di wexta bayê de, eger zanibe ku berê xwe nede wê, ba peşka bi ser de bîne. Yanî bizanibe ku dema ku berê xwe nede qiblê, ew ê ba çilk yanî çilkê ku ji erdê dipeke mera dilopê heşa mîzê, dilopê îdrarê ku erdê dikeve û dipeke însana, divê wexta ku berê xwe nede qiblê, em bêjin kêleka xwe bide qiblê, wê wextê ba beşka dilopê mîzê û çilkê mîzê ew ê ser wî da bîne, wê wextê dikare berê xwe bide qiblê. Yanî ji ber ku ba wan çilka ser wî da neyne. Ema xaniyê ku ji destavê re hatibe çêkirin, berdayîn û piştayîna qiblê tê de her du durust e. Yanî ew xaniyê ku ji xwe hatî çêkirinê ji bo destavê re, yanî em jê re dibêjin tuwalet, xela, di wî de pêşdayîn û berdayîna qiblê durust e dibêje. Lakîn dema ku me got li çolê be ya jî li nav mala be û di navbeyna wî de wî û qiblê de jî perdekî tune be wê wextê heram e ku berê xwe û pişta xwe bide qiblê. Ve yectenibul bewle vel gaite. Bira xwe biparêze ji mîzkirin û gûkirina fîlma Îrakîdî di ava nîvyayî de. Yanî ku naherike. Awa ku naherike di cihê xwe de maye, di wir de mîzê û guyê xwe neke xwe viya biparêze, lewra mekrûh e dibê. Çi av pir be çi hindik, dixwaze ev ava pir be dixwaze hindik be, lewra ku av di cihê xwe de ye û naherike. Di vê avê de lazim e ku xwe biparêze û destava xwe tê de neke. Ema ava ku diherike eger hindik be heram e. Av diherike lêbelê dîsa jî hindik e. Wê wextê bira di wê avê de neke, wê wextê eger di wir de destava xwe bike ev dibe heram. Eger pir be xîlafa ewla ye. Eger ava diherike pir be jî dîsa xîlafa ewla ye, yanî dîsa jî baştir ew e ku destava xwe di wir de neke. Çawa ku Îmamê Newewî gotiye, Îmamê Newewî jî wisa gotiye, yanî Îmamê Newewî jî gotiye ava hindik biherike, laz heram e di wir de destava xwe bike, yanî xwe jê biparêze, gotî eger av pir bi jî xîlafa ewla ye. We tehte şeceretîl muthmiretî û li bin dara fêkî, belê, li bin dara fêkî jî mîz û gû di wir de neke. We fî terîqî û li ser rê. We fî theqbî û di qulikê erdê de, di qulê erdê de, qulikê erdê de lazim e ku destava xwe neke. Wiha reng e terkê kûr. Wiha reng e terkê kûr, yanî ew terkê, ew qelşê ku di erdê de çêdibe wisa kûr dibe, di wir de jî dîsa destava xwe neke. We zîlî û di siyê de, yanî di siyê de jî destava xwe neke xwe viya biparêze, wiha reng e dîsa wisa ye dîsa destavê neke berrojkê zivistanê yê tav didi wan dera berrojkê zivistanê jî cihê ku însan wira yanî tav lê didi dibi ku dibi ku însan her wirda bicivîn û xwe bidin ber tavê ji ber wê yekê berrojkê zivistanê de jî Bira destava xwe neke û herçî cihê ku însan lê dicivîn ji bo xeberdanê û herçû cihê ku milet tof dibe însan wirda dicivîn wirda jî destava xwe neke. Vana tev mekrûh in Seyda dibêje. Belê evna tev mekrûh in yanî ji wira heta vira tev mekrûh in lazim e ku di avê ku naherike di binê darê ku fêkî ye di diriya da Di qulikê erda da, di terkê dûr, di siya da, berojkê zivistanê û ciyê ku însan lê dicivîn ji bo xeberdanê, wana tev da mekrûh e ku destava xwe di wir da bike, ew ê bibe mekrûh, bira neke. Wela yetekellemu, bira nepeyve, alel bewlî wel gaîtî, Me got li ser mîzê û li ser gû çawa? Yanî di haletê ku jê tên, di haletê ku mîz û gû jê tê, di wan haleta de nepeyive, wê demê peyv mekrûh e. Wela yesteqbilu şemse wel qemere wela yestedbiruhuma. Bira berê xwe nede roj û hîvê û paşê xwe nede wan, yanî ew jî mekrûh e. Jor de jî me wisa got. Seyda divê lakîn Îmamê Newewî tehqîq kiriye ku mubah e ne mekruh e. Yanî Îmam Newewî ev fikrê ku Qadî Ebû Şuca dibêje berê xwe û pişta xwe bira nedi tavê û hîvê, ev divê Îmam Newewî tehqîq kiriye ku ev ne mekruh e, ev mubah e. Tu bizan Sunnet e ji bo kesê ku here destava xanî ku serê xwe binuxmîne. Yanî ew kesê ku tere destava xanî ku serê xwe binuxmîne wexta tere xelayê, wexta tere tuwaletê bira serê xwe bipêçe yanî binuxmîne yanî belê bi tirkî dibêje başını örtmesi ev divê sunnet e seyda û kevirê destavê bigire û kevirê ku pê paqijiya xwe dike wana jî bi tev xwe bibe li çûna hundir bêje dema ku bixwaze her hundir Bismillahî Allahümme înnî eûzû bike min buthîn we baîthîn vê duayê dema ku xwest her destavê destava xanî vê duayê bixwîne wisa her hundir. Onigê çep onigê çep bavêje. Yanî kesê ku teri destava xanî lazim e ku serê xwe binuxmîne yanî serê xwe bipêçe û kevirê paqijiyê bigire cem xwe û dua a Bismillahî Allahümme înnî eûzû bike min buthîn we baîthîn bixwîne û bi nigê çepê bavêje. Li derketinê nigê rast bavêje, dema ku ji destavê derket, ji tuwaletê derket nigê rast bavêje û paşê bêje Gufraneke elhemdulillahî lezî ezhebe anîl eza we afanî. Vê duayê bixwine, li çolê jî bira wisa bike. Belê, lazim e ev tişta, ev usûl û adabana hem li wexta ku li mal be, li xaniyê tuwaletê de, xaniyê ji bo destavê di wir de be jî wisa bike, li çolê jî be dîsa yanî ev na duayê çûyîn û hatinê bixwîne, bi nigê çepê here, bi nigê rastê were, serê xwe bipêçe û kevirê paqijiyê bigire cem xwe. Seyda virta tiştekî di dibêje, dibê tiştê ku navê Xwedê weya navê pêxember tê de hebe bira xwe bi xwe re negire. Yanî tiştê ku navê Xwedê lê nivisandî be ya jî navê pêxember bi tev xwe nebe tuwaletê lewra mekruh e. Wiha reng e dîsa mekruh e her navê mezin. Wek navê milyaketa. Yanî navê milyaketa hev ev jî mekruh e. Bira dûrê însana here dema ku çû tuwaletê çû destavê bira ji însana dûr bikeve bira bi sitar be dîsa bira here ciyê ku însan van nexwiyê. Mesela em bêjin here paş kevira, here newala, her cihê kûr yanî bira ber çavê însan da destavê negire. Bira xwe bide ser alî çep yanî wexta ku destava xwe digire bira giraniya xwe bide ser alî çep bira mîzê neke ser cihê eşk. Cihê ku eşk dibi ku wirda mîza însan bipeke însan ew çilki dilopê wî ji ber wê yekê bira mîza xwe li ser cihê eşk neke. Hem li aliyê hatina bayê ew cihê ku ba tê di wî aliyî de jî mîza xwe neke dibi ku ba çilk û dilopa bîne ser însana. Belê sêda divê bira îstîbra bike. Îstîbra bike çawa? Yanî tevgerkî tevgerkî bike da ku safî bibe. Wek çi bûye ku here were û ent ent bike. Mesela em bêjin here were ciyê xwe hereket bike ent ent bike û mesha aletê xwe bike yanî mesha aletê îdrarê bike bi du tiliya bi du tiliyê xwe mesha aletê xwe bike ji qurma wî yanî ji koka wî heta serê wî. Ji koka wî heta serê wî pê du tiliyan mesih bike ku bira îdrar tê de nemîne. Bira li asîman nenihêre, dibê wexta ku destavê dabe bira li asîmana nenihêre û bi destê xwe nelîze û li ewretê xwe nenihêre. Hem li tiştê ku jê dertê yanî hem li ewretê xwe hem jî ji pîs li pîsiya xwe jî nenêre yanî tiştê ku dertê ew jî pîsiya wî ye. Hem heram e mîzkirin li ser mezel li ser mezela mîzê bike viya heram e mekruh e li nêzî mezel. Nêzî mezel mekruh e li ser mezela jî heram e. Heram e mîzkirina li hundirê camiyê di hundirê camiyê de dema ku mîza xwe bike ev heram e gerçi di firaqê de yanî welewkî di firaqê de bijî. Di firaqê de jî wexta ku mîza xwe bike dîsa jî hundirê camiyê de ev heram e. Mekruh e mîzkirina li piya li her derê. Yanî ku dibi bira bibi dixwazi li çolê dixwazi malê mîzkirina li piya mekruh e sêda dibêje. Kesê ku tareta mezin dişo bira xwe berde yanî xwe rehet berde da ku qermiçekê dubûrê ji hev vebin. Yanî ji ber ku qermiçekê dubûra wî ji hev vebin û lazim e ku hinekî xwe rehet berde xwe tofî ser hev neke yanî Seyda dibêje lewra ku xwe bicivîne wê di wan de necaset bimîne. Yanî dema ku xwe bicivîne hevdu xwe rehet bernede dibe ku di qermiçekê dubûrê de di ser azayê wî de dibe ku necaset bimîne lazim e ku xwe berde yanî piştê şuştinê bira avê bireşîne ser ewretê xwe piştê ku xwe şuşt bira avê hinekî bireşîne ser ewretê xwe û dawa xwe yanî li pêşî û li paşiya xwe hêla dawiyê jî avê bireşîne ser ji aliyê hundir de di aliyê hundir de Seyda dibêje yanî avê bireşîne ser ewretê xwe û dawiya ewretê xwe yanî him pêşiyê de him paşiyê de li aliyê hundir de di alî bin de yanî ku di wî haletê ku xwe paqij dike xwe bi avê dişo bira wir de hem serê ewretê xwe hem jî dawiya ewretê xwe avê ser bireşîne di dawiyê de yanî û bira paşê bêje pişra bêje Allahümme tahhir qalbî minen nifaq ve hassin fercî minel fewahîşî bira vê duayê bibêje dibêje bênijî. Eger li dest ser desavê bênijî bira di dilê xwe de bêje elhemdulillah yanî dema ku ser destavê bênijî Tirkî me gotî hapşirirsa, aksirirsa wê wextê belê wê wextê bira di dilê xwe de bibêje elhemdulillah. Belê heval û birayên hêja bi vî şeklî me di jor de Ğayet û Teqrîb metna Qadî Ebî Şuca bi Tirkî di aliyê jêr de jî me şerha Hediyetul Hebîb şerha Seyda Ehmed Hilmî me bi Kurdî ji we re xwend. Bi xatirê we heta dersekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.